Ji her yek van üniversiteya de ji bu Erbilê tohlayekê bişînin. Di vê çerçeveyê de em dê li Hevlêrê bi navê Nemîr Mele Mustafa Barzanî birandeyekî ya aştiya dinê pêk bînin. Di vê birandeyê de dê tohlaya her welatekê hebe. Bi vê birandeyê jî em dê bidin diyarkirin ku xebat û tekuşîna Nemîr Mele Mustafa Barzanî ne tinê ji bu mafê milletê Kurd bu. Lejbu aşti urumeta hemî mirovahiye bu. Ben bu projenin aslında ilk sunumunu yapmaya başladığımız zaman çok itopik geldi insanlara. Cana peşiye damakumun ef proje peşkeş kir gelekan veki utopik veki hayali dit ef proje amin. Gutin kartu de çava digel hemî welatên dine peyvendiya danî. Ka ev üniversiteyên dine de tişteki vaha kabul bikin anna. U gelek persiyarin veke din hatin kirin. Leşikir ji Xudayê menzil ve ew Nemîr Mele Mustafa Barzanî ku de 1979 de ji nav me bar kirî ku îro em de 2011 de ne em lê dinêrin ku ciwanên ku wê demê hêj nehatine dinê belê îro bi vê projeya me ya danasîna wî li 197 welatên dinê wî naz dikin û li ser navê wî di üniversiteyên xwe de konferans û seminera didin. Eşi benzeri olmamış, hatta Guinness Rekorlar kitabına da müracaat edilecek bu anıtla ilgili. Çünkü kolektif yapıyla birlikte gerçekleştirilmiş en büyük proje unvanını da orası alacak. Dısaya seri Nemîr Mele Mustafa Barzanî de birandeye kavusalı Erbil'e be çekirin ku hempaye ve de dine de tüne. Hatta ji bu ve projeyi emde seri li pirtuka Guinness ya rekoran jibidin. Jiber ku projeye ki ya kolektif ya herî mezine. Bi hatina 197 olayên ji 197 welatan de projeya birandeya aştiye ya Hewlêrê pek bi. Birandeya aştiye ya Nemîr Mele Mustafa Barzanî de bi penga veka herî giring ji bu aştiya dine bi vekirina vê birandeyê bawer dikim ku êdî de Kurdistan jî dil û hinbêza xwe ji aştiya dine re veke. Ne jî êşû azaran re? Tabii ki ben gerek Dohok'ta gerek Zaho'da Erbil'de yapmış olduğum bir takım temaslar oldu. Her şeyden önce Türkiye'de Ankara'da temsilci Sayın Ömer Mirani'nin de çok önemli destekleri ve fikirsel anlamda katkı. Elbet bu ve projeye hendek peyvendiyen min li Zahuye ve Dohuk'e çebun. Jiberiye her tişti arikariye gelek girin ki yanunere partiyeye Ankara'ya Rezdar Ömer Mirani bu min çebun. Her vetkek Doktor Abdülselam Berwari, Lokman Acar u Hukmeta Kurdistanê, Esnafên Kurdistanê, Karsazên Wederê, ji xelkê arîkariyek gelek baş û pişgiriye gelek baş bu min hat kirin û ev kar bu karekî kolektîv. Ez spasiya xwe bû hemiyan dikim. Ji ber ku di vê projeyê de mirovên cuhî, Xristiyan, Misliman, ateîst û mirovên ji hemî dîn û bariya hene. Nemîr Mele Mustafa Barzanî qebûleke hevbeş ya mirovên ji hemî dîn, mezheb û rengan e. Ew xwedanê dil û bariyeka wiha mezin e. Ez dixwazim vê jî bibêjim ew alaya Mele Mustafa Barzanî rakirî niha kurê wî Rêzdar Mesûd Barzanî hildigire. Ji ber ku rojhilata nevê di çembera agirî de ye, ez dixwazim ji re'ya giştiya dinê hemiyê re bibêjim cihê ku fikr û îdealên Barzanî lê hebin, pêwîstiya wan ji ti planên Kofî Annan û yên dînî ne. Bila dinya hemî arîkariyê bidin Rêzdar Barzanî, di asteyek üniversite de hemî arîşeyên rojhilata nevê bên çareser kirin. Dema aştî rojhilata nevê çebe ez bayer dikim ku de xelekên vê aştiyê bigihîn hemî perendinê. Ben o gün orada bir tane fidan dikeceğim Erbil meydanında ve o fidanı da inşallah sevinç gözyaşlarıyla sulayarak Kürdistan halkıyla birlikte artık barışın meyvelerini biz orada yetiştirelim. Bi destura xudê piştî su ekî tabaxê festivala midyadê qediya diye ki îlûnê de di roja aştiya dinê de ez dê li meydana Hewlêrê şitleya aştiye ya bi navê Mele Mustafa Barzanî biçikilînim. Ez hevî dikim ku vê rojê li meydana Erbilê xelkê Kurdistanê jî bi dilê xwe digel min bi. Ji ber ku çawa Nemîr Mele Mustafa Barzanî heya nefesa xwe ya dawiyê jî digot, rûmeta welatê min, milletê min û rûmeta aştî û azadiyê, em jî wî bi vî rengî wekî mirasê aştî û azadî û rûmeta hemî mirovahiyê dizanin. İnşallah vê rojê bi vê şitleya aştiye em dê dest bi projeya xwe bikin û dê fêkiyê wê jî bibe malê hemî dinê. Birandeya Mele Mustafa Barzanî ya Hewlêrê debe bi birandeyekî ya xwe ji gunaha paqij kirinê. Her welatê ku bixwaze xwe ji gunahan paqij bike dê tohlayekê bû vê birandeyê bişîne. Ez bawer dikim ku dê bi vê kiryarê Xudayê dilovan jî gunehêwan hemiya bibexşîne. Bütün dünyanın Kürdistan'a diyet borcu vardır. Bu Kurd rasidi davye de ez duhazim bejim ku dünya hemi deyindare milleti Kurd u Kurdistan'a ye. Jiber ku hayana ha dine hemiye khuast
Hestu da xwazin millete Kurd ji bir bikin. Tenê xwestin duza millete Kurd bu berjewendiyê xwe bikar bînin. İxanetin mezin li vî milletî hatin kirin. Yekcar xistin bin esareteka xedar de, lê em niha dibînin millete Kurd êdî jiyana xwe ji nû ve serûber dike. Ez li vir bang li Hemîdinê dikim. Divê dinya deynê xwe yê li hemberî Kurdistanê bide. Dem dema ji nû ve jiyana sosyal, kulturî û medenî û aborî û însanî ya Kurdistanê ye. Wekî min got projeyek ya dil û bariya min e û hemî mirovên wekî min dilxwaz e. Gotina dawiyê ez xwekî ewladekî yê wî miletî dibînim. Ji vir ji bo hemî dayîkê min yê Kurdistanê birayên min silav û rêz û hurmet û xoşewîstiyê xwe pêşkêş dikim. Teşekkür ederim buradan da tekrar bütün Kürdistan halkına, oradaki annelerime, kardeşlerime, insanlara selam, sevgi ve saygılarımı arz ederim.